Di panelekê de li Amerîka Wezîrê Derve yê Sûrî Esad Şîbanî axifî, behsa Rojavayê Kurdistanê kir, behsa Başûrê Kurdistanê kir, behsa Iraqê kir û got rewşa Iraqê û Sûrî ji hev cuda ye. Eşkere kir ku hemû gelê Sûrî ji aliyê rejîma berê ve rastî binpêkirinan hatiye. Dibêje hebûna çekan wê di destê grûpên çekdar de nemîne. Eger çek di destê grûpên çekdar de ma wê li Sûriyê şerekî navxweyî çêbibe. Dibêje ew dixwazin artêşeke niştimanî ava bikin. Her wiha behsa rêkeftina dehê Adarê jî kir û got ku ew tê wateya tevlîbûna nava artêşa Sûriyê. Yanî dibêje rêkeftina Adarê tê maneya wê yekê ku HSD divê tevlî artêşa Sûriyê bibe. Ji xwe di navbera Fermandarê Giştî yê HSDê Mezlûm Ebdî û Serokê Sûriyê Ehmed Şera de ew rêkeftin hatibû îmzekirin. Lê HSD dibêje ew amade ne bibin beşek ji artêşa Sûriyê lê bi taybetmendiya xwe di nava artêşê de bimînin. الشعب السوري وهو النظام المجرم. Ev jî rejîma tawankar bû. Ev em dikarin ku mitmaneyê çêbikeyn hebe di navbera xelkê Sûriyê de civakeke li hev helweşayî bo me ma û hikûmeta Sûriyê hewl didin bi hemû hewlên xwe da ku gelê Sûriyê bi hev re mitmane bi yek bikin û ew tiştên taîfî û şerê taîfî rejîma pêşû bi kar tîne da ku civaka me ji hev veqetîne. Em naxwazin weke rejîma pêşî bin. Em dixwazin civakê me bi hev re be. Em naxwazin ku dabeşkarî çêbîtin, herêma Sunnî û Durzî çêbîtin û dabeş bin. Em dixwazin êk Sûriye çêbîtin, nûneratiya hemû Sûriya biketin û yasa nûneratiya hemû kesan biketin û li ser binemayê ayînî û nejadî û neteweyî nebîtin. Nimûneya îro ya Sûriyeyê nimûneke cuda ye û nikarîn bi hîç nimûneyeke din berawird bikin. Ya ku li Sahil û Siweydayê çêbûy her bûyerekê di rewşekê de çêbû û welatê me, hikûmeta me hêz Hêz şande sahilî da ku gelê me biparêze li wê derê û eke em lê binirin dewleta Sûriyê di gel aştewayiya civakî ye û şer rawestandin di demê 48 demijmêran de û lîjnek pêk îna da ku rastiyan bibîne û vekolînan bike û hem cemawerê Sûriyê hem jî nêvdewletî piştevaniya vê lîjneyê kir. Û daxwaz ji Lîjneya Neteweyên Yekgirtî jî kir ku biçîte navçeya Peravê da ku li wê derê vekolînan bike û encamê her du lîjneyan Lîjneya Neteweyên Yekgirtî û Lîjneya Hikûmetê weke hev bûn û ev jî diyar dike ku hikûmeta Sûriyê pabendî yasa ye û razî niye ku sîstema berê dubare bîteve. Ya Siweydayê jî rewşeke cuda ye. Em nikarin bi hev re berawird bikin ya ku bi serê Drûzan hatî ya ciyawaz e. Ew tenê li Siweydayê najîn, li Dîmeşqê dijîn, li bakurê rojavayê Sûriyê dijîn. Hîç cengek li dijî Drûzan niye. Ya ku li Siweydayê çêbû, hêzek heye razî nebû bête nava supayê Sûriyê û digel wê çendê de bû ku çek di destê wê de bimînteve û ya ku Îsraîlê kirî we kir ku rewş aloztir be û Hindek pirsgirêkên kevin yê di navbera Drûzan û Bedewiyan dubare peqî nebe. Lê her di wê demê de hikûmetê hemû karên xwe kirin çunku hikûmet dixwaze hemû pirsgirêk bi aramî bîne çareserkirin. Lê destwerdanên derekî bo me pirsgirêkan çêdikin, aloziyan çêdikin û me nexşerêyek çêkir bi pişikdariya Emrîka û Urdin. Ev nexşerêye ji aliyê navxwe û nêvdewletî jî ve gelek tête piştevanîkirin û li gorî hîvî û xwestekên gelê me yê Dirûz e û wan jî piştevanî li vê nexşe rê kir çunku aştewaiya civakî diparêze herwiha lêpirsînê diparêze û tekezê li ser çûna alîkariyên mirovî dike bê merc bo nava Siweydayê. Em jî pabendîn bi çareserkirina van pirsgirêkan bi amrazên niştîmanî û bi wan amrazên ku aştewaya niştîmanî berhem tînin nek li gorî berjewendiyên derekî yên ku dixwazin welatê me parçe bikin. Min bas li nimûneya Iraqê kir çunku hindek lihevçûn hene. Hikûmeteka kebîne hebû ku Sedam Husênî nûneratî dikir, Sunnî Sunniyan Iraq birêve dibir. Niha û beriya niha li Sûriyê jî Elewiyan Sûrî birêve dibir. Niha ku tişt hatine gorin hindek xelk dixwazin tolhildanê bikin. Piştî ew mawê xwêna wî niha Iraq aram bûye û niha piştrast bû yan ku razî bûyne ku hikûmeteke nanavendî hebû. Kurdan herêma xwe heye, Sunniyan herêma xwe heye, Şîaş herêma xwe heye li Iraqê. Lê li Sûriyê ez dibînim ku we gelek tekez li ser desthilateke merkezî ya tund kiriye. Boçî hûn desthilatê naden Drûzan, Elewiyan, boçî wan otonomî nebe? Ez bi rastî nakok im, ez ne hevra me digel vê berawirdê ya di navbera Sûriye û Iraqê anku di navbera rijêma Sûriye ya berê û Sedam Husên jî. Çunku gelek ciyawazî hene û gelek rewş ciyawaz e hem ji aliyê cemawerî ve hem ji aliyê pêkhateya gelî ve. Ya Sûriye çêbûy şoreşeke milî bû, ya li Iraqê çêbûy dagîrkariyek bû û şerê navxwe çêbû, dabeşkarî çêbû û şerê tayfî hebû. Ev e ew netîceyê niha ew pê re geştine. Em dixwazin serkeftinê bi wan dikin. Lê ew pirsgirêkên li Sûriyê hene gelek aloztir in. Ew rewşa li Sûriyê heye gelek aloz e. Niha hikûmeteke Sûrî heye ya pabend e bi aştewayiya civakî û daxwaza tayfegeriyê nake û bi stemkariyê razî niye. Em dizanin ku hemû gelê Sûrî rûbirûyî stemê bû, zulmê bûye di demê pêşî de ji aliyê rejîma pêşî ve zulm li hemûan hatiye kirin. Lewra jî ez ne hevra me digel vê berawirda di navbera hikûmeta Iraqê û ya Sûriyê û hebûna çekî di destê xelkî yan jî grûpên çekdar de di dema şoreşê de bû, di demekî de ku aramî nebû, ku hikûmeteke merkezî nebû li ast xwestên Sûriyê be û eger ev tişte weke xwe berdewam be dê fewza çêbe, dê pişêwî çêbe û dê cengê nav xwe çêbe. Her hîç hikûmetek naxwaze ku Çek di destê xelkî de bimîne. Dewlet an hikûmet ew aliyê ye ku yasayê cibecê diket û pêwîst e çek di destê hikûmetê de be. Her kesî li dervey çarçovê hikûmetê çek di destî de bû di serdemê hikûmeta berê, hikûmeta berê dawî hat pêwîst e ew çarçove jî bi dawî were. Pêwîst e em supayek, artêşek hevgirtî çêbikin ku Sinûrê gelê Sûriyê, berjewendiyên gelê Sûriyê biparêze, nek wek berê li dijî gelê Sûriyê kar bike û me buar bo hemû aliyan, me bo hemû pêkhateyan rexsandiye, bo nimûne li Bakurê Rojhilatê Sûriyê em karîn li dehî Adarê rêkeftinekê digel wan bikin, ew rêkeftin jî dê bîte sedemê li hevgirtina, li xwegirtina hemû aliyan û hîç kesekî perawêz naxe. Û bi wê çendî ye ku çek di destê hîç aliyekî de nemîne û çek di destê supayê Sûriyê de mîne û bi şêweyeke eşwaî nekeve destê xelkî ku hîç.